Belê temaşevanên hêja û birêz, niha em bi xwişka Besê re ne. Xwişka me Besê ew ê serhetiya xwe bêje, çawa Îsa Mesîh nas kir û çawa jiyana xwe da wî. Xwişka Besê ji kerema xwe tu karî behsa serhetiya xwe bêjî û çawa te Îsa Mesîh nas kir, te çawa bawerî bi wî anî? Çi çi rastî ew e, Me pêşî zanibû wekî tenê Îsa Mesîh Xwedê Ermeniya ye. Me nizanibû wekî Xwedê temama ye, Xwedê temamiya dinya ye. Tîva 1993 de me Îsa qebûl kiriye, ça xwe Xwedê xwe. Yanî 1900 sala 1900. Sala 1993. 93 belê. 93 de me Îsa qebûl kiriye xwe Xwedê xwe xilaskarê emrê xwe zarê xwe. Vira cemaet gundê me de gele bawermend hebûn. Min re gele ecêmayî bû min got hela ez herim nawana de ewana çi hezkirine me hezkirin gele nawana de didît. Min jî gelek qerf herî qerf dêjin. Erê. Min gelek qerf dikirin. Belê. Meriv nema didît xwe re qerf dikir dikeniya. Min got ez hele herim nava wana de hele wana çi dikirin nava herim xwe re nek bê malê qerfa bikim bikevim. Erê. Ez çûme nava wana de wana stran digot, pesnê Xwedê didan, şa dibûn. Min re gelek bû. Min dixwest serê xwe bilind kira nava dua de ana bivîna ele ana çi dikinê, ça dua dikin çi. Qewatek sa hate ser min, qewatekê kira. Nehişte serê xwe bibin bîna. Min serê xwe bilind nekir û ez ketime ser çoka sa giriyam ber Xwedê gele zêriya eke ez çiqas gunehkar im Xwedê min min re da kifşê. Ez çûme malê, çûme malê neferê min got e bêje hela te çi dît, çi ev kir, te çi dikirinî wira hela bêje. Min got na na tiştekî nabêjim ez nikarim bêjim. Wira qeweta Xwedê hebû, Xwedê min hatiye rastî min hatiye. Û ez isa min Xwedê qebûl kir, min nemasa pey Xwedê çûm heta niha gelê emrê min hatiye gastinê, zarê min, neferê min temam em Xwedê re qulix dikin. Şikir ji Xwedê re. Gelê me ew difikirin ku meriv ji dayik dibe, wexta meriv ji dayik çêdibe, wê çaxê meriv li ser baweriyekî ye, diya meriv, bavê meriv çi bawerî be, meriv jî li ser wê baweriyê ye. Li gorî te ev rast e? Yanî. Ne rast e. Wana gelek jî digot were Di vê rê ber de eva riya kal bavê me ye ya me rast e. Lê ana çi kir çi dikir te bikujin te çi bikin min got serî ke ew oxire. Min berê min Îsa emrê xwe de dike Îsa ça nava min de şixlê xwe dike min digot min gihastiye berê hergî devê me çêr bûn nifir bûn niha em tiştê sa dûr in hemû tiştî. Erê. Şikir ji Xwedê re. Kitêba pîroz kîja peyv li li te li jiyana te tesîr kiriye? Kitêba pîroz gele min xwe şadiye Xwedê kitêba Silêman ewa 27 de. Belê. Dêje hergî diya te bavê te ji te berdin ez ti car te bernadim. Min tê bijî ew ew gelê amin girtibû û timî xwe re ew hîngê teze bûbû me ew min ew ew girtibû û dixwend xwe re. Ça gumanek nava min de bû. Û gelek kal bavê me jî tê gelek tê bîra me em biçûk bû kalkê min me re çîrok digotin. Belê. Çîrok çîrok me re digot bûna Silêman pêxember, bûna Davîd pêxember, bûna digot Îsa nûra nûra çavan e, îşiq e. Ewana dibe ki ez ez bar dikim ewana dibe ki xwendin nizanbûne lê kal bavê wana wana re gotibû wekî Xwedê heye, Îsa heye, Îsa ronayî ye, Îsa emir dide. Û kalkê min sa me re digot. Paşê wextê hingê îdî em bûne bawermend teze fikrê me vebû wekî rastî jî eva tiştekî kal bava de hatiye zehf zû va ev tişt hebûye. Tişt hebûye lê ana riya şaş qebûl kiriye. Niha me riya rast qebûl kiriye be berê xwe de Xwedê. Şikir ji Xwedê re. Em gelek spas dikin ji te re.